Bala nija hilbijartinên parlemanî yên Almanya birêve çûn, me got tê de gelek Kurd jî vê carê berbijêr bûn, ewa grûba Kurdan li Parlemana Almanya jî Parlemana Federal de hatiye avakirin. Kurd jî bi vê yekê dilxweş in, bi taybetî Kurdên mebesta min Kurdên ku li Almanya dijîn. Derbarê beşdarbûna Kurdan di hilbijartinan de serkeftina wan yan jî dengderên Kurd, ew Kurdên ku li diasporayê bi taybetî li Almanya ku hejmara herî zêde ya Kurdan li wir in, em hinekî ser vê yekê bisekinin. Birêz Îbrahîm Kûş endamê Encûmena Bajarê Werther li gel me ye. Kek Îbrahîm dema e baş be di van hilbijartinan de li gorî hejmara Kurdan yên ku li Almanya dijîn dengên ku bo berbijêrên Kurd hatin dayîn Tu çawa dibînî? Kêm bûn? Zêde bûn? Sedema yê çi bû? Belê dem baş silav û rêz ji we tevara. Bi rastî wextê ku em hejmara Kurdan li Almanyayê ku nêzîkî du milyon însan çêbûna û ev nêzîkî 56 salê wan jiyana Diasporayê taybetî li Almanya heyî tevlîbûna Kurda di nav siyaseta Almanya de dîtina me de hê hindik e. Di va salên dawî de hepkî baştir bûye. Di va salên dawî de Kurda bêtir xwe gihandina wê astê ku karibin nav siyasetê de li vê derê cih bigirin. Lê dîtina me de hê pewîstîk mezin heye û hên jî Kurd dîtina me de Başbûneka yan tevlibûneka başê ne diyar in. Belê. Kek Îbrahîm ew çend milyon Kurdên ku li Almanya dijîn çiqas ji wan xwedî mafê dengdanê ne yanî dikarin dengê xwe bi kar bigirin? Diaspora Kurda di gelek etapa de derbas dibû. Piraniya Kurdên me yê ku di salên şêstî heta di niha de ji Tirkiyeyê hatin, piraniyê wan xwedî maf in karin tevlî dengdanê bibin. Lê diaspora Kurdên van salên dawî de bêguman hejmara wan jî ne hindik e. Hê gelek ji wan ne xwedî mafê dengdanê ne ji ber ku ne hemwelatiyê Almanya ne. Kek Birayim, hinek Kurd dengê xwe didine bi berbijêrên Kurd, hinek jî didine bi kesên ne Kurd yan Alman. Çi sebebekî wan heye hem bo ew ê ku dengê xwe didine bi Kurdekî hem jî ew ê ku dengê xwe nadin bi Kurdekî? Di bajar de hepkî ferq tê de heye ji ber bajarên mezin û ê biçûk de. Ev niha hilbijartinê ku li li Nordrhein-Westfalya çêbûna hilbijartinê herêmî ne ê bajaran ê şaredaran e. Bêguman li wê derê piranî milet dengê xwe didê wî serokên şaredariyê ê ku kar û xebatê Herêmî karibê baş bike. Lê di vê dê de pirsgirêkek jî heye. Weko we jî cenabê we jî anî zimên hên jî diasporayê jî Kurda xwe negihandiya wê astê ku karibin lobîkeke Kurda çêke. Vê ve yekdengî berjewendiyên Kurda li vê dê biparêze. Gelek biyaniyê dê em wilo dibînin yanî her kucan siyasetê de di cih jî bigire. Di li Almanya mîsal SPD de bê, CDU de bê, Partiya Keskan de be her wiha. Dîsa di nav xwe de lobîkê çêkin bi ser berjewendiyên partiya xwe de berjewendîkeke kurdî di wê dê de dîtina me de bi kar nayînin, lobîkek çênakin, networkingek di nava xwe de çênakin. Cem biyaniyê di de em dibînin yanî taybetî cem tirka. Ku her kujan partiyê jî de bin, dîsa lobîkek xwe, networkek xwe diçêkin û di wê dê de berjewendiyên tirka diparêzin, ê tirkîbûna xwe. Ev hêj me kêm e û hêm negihana wê astê mixabin. Belê. Ê baş e Kek Birahîm, niha Almanya kurdên her çar parçeyên Kurdistanê jî hene bi bîrobawerên cuda, nerînên cuda. Ev ya ku nikarin lobiyeke kurdî çêbikin girêdayî bi partiyên wan yên li Almanya ne yan girêdayî bi ew partî û îdeolojiyên ku li Kurdistanê ne bi wê zêhniyetê li wir in kîjan dibe rêgir ku lobî pêk neyê? Mixabin em gerek wî şiklî jî em bînin zimên ku taybetmendiya ku Kurd nikaribin li vê dê lobêkê çêkin fikrên wan ên siyasî ku welatê ku jê de diçin. Yanî li welêt li Kurdistanê sînor hatine danîn ev sedsalî. Mixabin ew sînor ne bes wek sînorên fîzîkî li wê derê diyar in. Sînor bê En mixabin serê milet jî de heye hê. Yanî Kurd hê negihana wê astê ku karibin wan sînorê ku sedên sala ya jî sedsalî di fîzîkî hatin danîn bi wê em sînora serê xwe jî de bavêjin. Yanî gerek yek vî şiklê jî bîne zimên. Her ji başûr, her ji bakur, her ji rojava jî gava ku me li vê derê lobêkî kêm bikin astik wî şiklî ku lobêkeka Kurda bê çêkirinê gerek em wan sînorê ku serê me de hatîn danîn wan sînora em ji holê bavêjin. Baş e kek Birayim em mane ser ewan Kurdên ku li şaredariyan de ser dikevin yan meselen li parlimanên herêmî de ser dikevin ewna çi karekî dikarin bo Kurdên diasporayê bikin? Niha li mîsal xwîçka Bêrîvan Aymaz li bajarê Kölnê yanî 28 vê mehê de dîsa dubara hilbijartin neqaba wî û namzetê SPD'ê de bê çêkirin lê şanskî mezin e mîsal xwîçka Bêrîvan li wê dê bi ser keve û bajarê Kölnê jî ne bajarekî biçûk e yanî li Almanya metropolik e. Hejmara Kurda jî li wê derê gelekî zêde ye. Wek wek xwîçka Bêrîvan got li bajarkekî wilo mezin wek Kölnê li wê dê bi ser keve û dîsa bêgoman siyasetkê bike ji bo berjewendiyên Almanya û herêma Golê lê nav wê jî de em di wê baweriyê de ne ku Însanê wek xwîçka Bêrîvan û gelek xwîçk û biraderên me dijî ku di şaredariya de karibin cih bigirin. Ji bo berjewendiyên Kurd û Kurdewariyê jî karin xebatê bikin. Heta karin bibin alîkar, bibin alîkar ji bo ku dubendî ku di nav civaka me de heyî karin alîkar ku networkê ji neqeba wê de çêbin ku aramîkeke di neqeba me Kurda de çêbe. Ez bawer dikim ji bo me Kurda Taybetî yanî ez mîsal wek însanekî kurd lê wek êzîdîkekî ku ji herêma Tirkiyê û heynî zeman de ez serokatiya akademîsyanên êzdiya li Almanya dikim ku vê rê de yek karê bêtir wek kurd wek bi şiklekî aramî bê ba hev û bibe alîkar jî ji bona ku aramî di nava kurda de çêbibe. Gelek spas kim kek Brahîm ku li gel me bûyî. Spas bo birêz Îbrahîm Kuş endamê Encumena Bajarê Vêrtir li gel me bûyî. Her bijîn.